Cejnakê, cejnakê, cejnakê ez pîroz kem. Şemalay, şemalay, şemala bûkekem. Cejnakê, cejnakê, cejnakê ez pîroz kem. Şemalay, şemalay, şemala bûkekem. Xelkê pîroz yadgirî tewarelê. Ez yê kuvana kom kem. Xelkê pîroz yadgirî tewarelê. Ez yê kuvana kom kem. Hêvîdarim sala 2012 bibite sala hêvî cehînana hêvî û omêdên her take kesekê di Kurdistanê de dijîn. Hêvîdarim bibite sala xweşiyê û aramiyê û aştiyê bo teva miletê Kurd. Her dîsan omêda me ew e di vê sala 2012 de ew hêvî û omêdê miletê Kurd hemî bihêne bicehînan. Sala 2011 çû saleka pir xweş bî, saleka aram bî, saleka pir aştî bî li Kurdistanê. Her dîsan salek bî ku ew hêvî û omêdê miletê Kurd heyîn gelek di vê salê de hatine bicehînan. Omêda me ew e ku sala 2012 jî her ew aramî û her ew aştî û her giyanê pêkve jiyanê û giyanê lêborînê di nav tevaya miletê Kurdistanê de mukumtir û baştir û xweştir lê bêt ji ber ku em wekû miletê Kurdistanî em bînin ku Kurdistan deverek û Kurdistan herêmek ya azad e, herêmek ya pirî hêmin e û pirî aştî ye. Ew xweşî û ew jiyan û ew giyanê lêborînê eva li Kurdistanê hey. Ez nabînim li çi dewletê dî hey, çi li dewroberê me yan çi dewletê ji derve. Umêda me ew e ka çi dilê her takekî de ye, ka çi dilê her lawekî de ye, ka çi dilê her kesekî de ye li Kurdistanê dijî. Umêda me ew e di sala 2012 de bête bicihînan. Rastî ev sala borî tiştên xweş bûn, rastî saleka baş bû û hêvîdarim saleka sala 2012 xweştir bîtin. Wek mamosteyek wek rêveberê perwerda qeza Sêmilê di sala dahatî de we çi projek berhev? Helbet ev wek dîk netewetî wek kar em rêveberiya perwerda Sêmilê hêviya me sala 2012 ew ku karê me perwerdeyê taban pitir pêşkeft pêş bikevitin. Wek proja avahî em pêdivîne hêviya me ew ku sala par ji projeyê baş jî avahî hatine encamdanê li ser astê perwerdê hêviya me ew sala 2012 pitir ew avahî bêne avakirin û dîv de jî ku kesê me wek avakirina kesayetî ku mamostayên me xemxortir bin û xemxorin jî ekîd û pitir taban em evî cî lê henê perwerde kirin û perwerdeka durist û ku pitir xizmeta xwe û ya miletê xwe. Keçik hat keçik ço, keçik hat telli çom, meşiya serkaniyê tev cilê xwe diço. Keçik hat keçik ço, keçik hat telli ço, meşiya serkaniyê tev cilê xwe diço. û em hêvî dikin ku em sala nû ew sala têtin bibîte saleka xweş û şadî bo hemû xelkê Kurd û em şer û mişkîle û nexweşî navbeyna me de nemînin hemû bibine birayê têk me hemû yek xelkên û hemû yek misilmanin hem xişk û birane destên goş xweş bûn ku hev lêre amade bûn zor xweş. Geriyam geriyam wez bajar û gund Çîn û Maçîn û Îran û Hind Ne li roj helat û ne li roj avam Kes nagehîte bejna bilind. Ber her tiştê ez salanî li teva miletê Kurd û pîroz dikim. Hêvî xwazim ku sala geşbînonî xwazî û serbilinda miletê Kurd bîtin. Spas bo hêviyet min bo salanî sala 2012 ku hemî xelkê Kurdistanê tenahî û pêkvejiyan pêkve bijîn û û mafê xwe dest xwe vebînin. Em ji wekî Yekîtiya Afreta em. Hêviyên me ew in ku afret di nav civakê de pitir rolê xwe bîne, pitir cihên berqerar wergirit, dawşit pitir xizmeta afretê bikit û pitir rewşa wê belav baştir bibit. Ez serê salanî daxwaza tevayiyê dikim, yekbûna miletê Kurd dikim, daxwaza yekbûna hemî aliyan dikim, înşallah pêk ve bi xweşî bijîn û daxwaza alayekê dikin û em bine dewleteka serbixwe Kurdistanê de înşallah. Ez helkefta salanî pîrozbayê li gişt miletê Kurd dikim. Hêviya me ew e ku bîte sala xweşiyê û tevayê miletê Kurd xweşiyê de bin û taybetî xitabiyê me. Hêviya me ew e sala kanî û ya xweşî borînin. Li ser çavê min dibarin mîna berf û baranên lê eyş û kafir nebe were êdî îmanêm. Li ser çavê min dibarin mîna berf û baranên lê eyş û kafir nebe were êdî îmanêm. Eyş û malwêranêm, eyş û derdgêranêm, eyş û bêdermanê, eyş û eyş û. Rastî hêviya me ew e ev sala nû bite sala pêkve jiyanê bi taybet li Kurdistanê û miletê Kurd hemû destê xwe destê ku dikin û ê ku du bigirin. Ji ber hindê îro miletê Kurd bi tiriya 40 milyon kesan e li cîhanê de heta vê gavkê me wek xelkek alayek nîne li Neteweyên Yekgirtî. Hêviya me ew e ev di vê sala nû de miletê Kurd kongreyê xwe neteweyî biket û destê ku dûvgirin re xwe bo cîhanê xirê pêşkêş dikin û hêviya me ew e di çarçovê Kurdistanê de jî pêkve jiyan peyda bit. Em hemû jî destê xwe têk bibin wekû baxçeyekî mezin ji hemû corê gula pêkve bijîn û da ku bitir em beramberî xelkekî û beramberekî dinyayê bizanîn ku Kurdistan welatê pêkve jiyanê û pêkve ayîn û netewe ye. Hêviya me ew e her kesekî dengê min biştê bere bitir destê xwe bibin destê Kurd û pêkve jiyanê di welatê peyda kin û spas bo kanala we. Ez umêdewar im ku li sala 2012 berhemên hunerî yên baş yên hemû hunermendên Kurd hebin. Bo min ev xalê herî giring e ku sal her salekanî de berhemekî hunerî yê nî hebidin. Ne ku bijin berhemekî hunerî tenê wekû bijin CDyekê 2011 hatiyan şanogeriyek yan filmekî sînemayî belku guhorîn hunerê Kurdî de çêbitin berev pêştir berev staylekî ditir berev hizreka dî berev rewşenbîriyeka dî em êdî pitir bişên hunerê xwe bixine xizmeta netewê xwe de bixine xizmeta zimanê xwe de bixine xizmeta dîroka xwe de bixine xizmeta cadê de evrike cadê çişme divêtin Çunkî mirov bê guhorîn rawestiyaneke û rawestiyan jî mirine. Wextê ku zemen bihête guhorîn û sal bihêne guhorîn dîga bet huner jî bihête guhorîn û mirov jî bihête guhorîn. Hindek caran mirov huner civakê diguhortin, hindek caran civak hunerê diguhortin. Lê evro ew roj jê em bêjin huner civakê diguhortin. Umêdwarim sala nî ku dê zeman hête guhorîn huner jî biçe hindekê ji civakê, hindekê ji cadê û hindekê ji siyasetê û rewşenbîriyetê biguhortin. لە نیوە شەودا بە گالیسکەی جوان دەم بە پێکەنین هیچ ناگرێ و چەند لە ئاسمان دیارن ئاسکارێنەکان ئەم بە گۆرانی ئەڕوا لەگەڵیان. Tu wek gencek pîrozbayên te çi ne helkefta salan e? Li destpêkê ez xwêr hatina we dikim ku hûn hatîne Sêmêrê. Def min bi xwe sala borî geleka xweş bû. Ez hez dikim ev sala bêt hêj xweştir bit. Û hêvî û arezûyê hemî genca yanî hemî genc biyane arezûyê xwe. Bi rastî ew e serhildana pîroz noto êk û heta vê gavê. Yanî tiştê baş teşekur ji Xwedê ku sal dîv salê wez'ê me çêtir lê tên. Wez'ê me yê meîşî, wez'ê me yê aborî, wez'ê me yê danûstandinê, wez'ê me yê ku hatin û çûna me ji derveyê herêmê û daxilê herêmê û hinde tiştê nî jî ku li herêmê peyda bûn berê nebûn. Bi taybet sala çûyî yanî sala çûyî saleka pir yanî ji serkeftina bû çi bi hilbijartina çi bi hurriyetê çi bi demokratiyetê çi bi desthilatên hikûmetê bû bo hawletekê yê feqîr yanî berê xwe dinê Teînat baş bûn heta hedekê jiyana xelkê berf guherînekê ve baş diçitin. Barana eşqa te barî, jiyan berda ser vî warî. Barana eşqa te barî, Hêvî û omîdên min ew in sala 2012 de ragihandina dewleta Kurdî bête kirin û pêkve jiyan navbeyna me Kurda da pêkve çêbit û xweşî û tenahî bit. Pîrozbahiya li teva miletê Kurd dikem ku hêvîdar im sala nî sala 2012 bite sala xêr û xweşiyê bibîte sala destkeftên miletê Kurd pêk carî ku hêviya me ew e ku miletê Kurd bibîte dewlet di vê sala nî de. Belê spas berî her tiştekî ez pîrozbahiyê li xwe û li hevjîna xwe dikem pêrkeftê û pîrozbahiyê li hemû gelê Kurd dikem. Umîdewar im ev sala bibîte saleke xweşî û bexteweriyê bo her kesekî. Eke kesekî arîşek hebîtin û bûne çahat bîte çareserkirin hêvîdar im sala dahatî de bişêt ev arîşe def nemînîtin û xweşiya de bijîtin bişêt paşerojeka geş û aram bi xwe dabîn biketin. Ev ne xew ne rast e min dît her du çava Ev ne xew ne rast e min dît her du çava Demê çav pê ketin dîn bûm ketim dava Dîn bûm ketim dava. Ez pîrozbahiyê li tevaya gelê Kurd dikim her cihekî hebit û ez dixwazim ev sala bihêt jî sala Sala pêk vê jiyanê bit yanî hindek rêdan di sala borî de çêbin dixwazim ew sala ew dubare nebin yanî tîkrar nebin eve ez dixwazim sala pêk vê jiyanê bit saleka pirî merîfe û exlaq bit ji bo gelê Kurd. Helkefta sala nî pirozbayê li giş xelkê cîhanê dikim, giş mirovayetiyê dikim. Umêdewar im ev sala bibe sala xweşî û bereketê û aştiyê li cîhanê. Her wisa jî pirozbayê bê peyan arasteyî hemû xelkê Kurdistanê dikim. Taybet xanewadê şehîdayên ku ev rike em bi xwîna wan azad dijîn. Her wisa pîrozbayê li bira mesîhiyan dikim ku ev cejneke taybet bi sersala wan ve girêdaye. Dîsa jî daxwaz dikin ku ev sala bibe sala pêkvejiyanê û lêborînê li Kurdistanê û umêda hindê li sala 2012 destkeftên mezin bo miletî taybet dewletbûna Kurdî û destkeftên mezin jî bo hemû texa genca taybet wan gencê Hindek arezû heyîn umîda hindek ku bigihine arezûyê xwe hêvî xwe cibecî bikin di vê salê de. Fatıma Mella İsa Kevoka serê Lîsa Fatıma Mella İsa Kevoka serê Lîsa Goştê laşem helandî Dest û ev kirine telîsa Wa be mirade Fatime Weyla be bave Fatime. Xwedê wek rojnamenûsek bo min wek rojnamenûsek zor tişt hebû xweşî bû bo min. Yanî zor tişt min di vê sala 2011 wek rojnamenûsek keltûra devera keltûra devera Barzan û Barzanî Nemir zor şil dikem ser bi dirase dikem. Bo min zor tişt bû min di sala 2011 zor pêşketineka berçavîna. û hîwayeta min ku ez berhemekê bînime bi destê xînerê dime min pirtûkekî da pirtûkxana Kurdiya Kurdistanê de. Berî her tiştekî ez ser sala 2012 li miletê Kurd xirê pîroz dikem. Her çar parçeyê Kurdistanê. Li xêzanê şehîda pîroz dikem. Hêvîdar im sala bêt aramî û tenahî û dadî taybet vê parça azad eva dibêjinê başûr. Aramî û dadî tê de peyda bibît, wekhevî tê de peyda bibît, yasa dirist cihê xwe bigirît.